Mesele cilê Kurdî yanî dema piştî sersalê dikeve miletê me dest pê dike iqbala wê baş e belkî ne gorî par wa bê bes baş e yanî milet baş xwe dike. Niha li vê derê em hazir jî çê dikin û yê bixwazim ji we re difasilên jî meselen yê mezina hene yê zaroka hene yê jina hene hemû jî ji me weke gotî hazir jî hene û tefsîl jî tê çêkirin. Qumaş jî enwayê qumaşa hene rastî yê biha heye yê sivik heye mutewesset heye û hatina wê jî mesela bêhtirê xwe ji Kurdistanê tê ji Dubey tê. Heyva siya meselen heştê 17 heştê adaya rengê biha ye yanî xweş e cilê kurdî li xwe dikin yanî gelgê kêfxweş in. Em ji cilê xwe yî kurdî em tê xuya kê. Em gelgê kêfxweş in vê heştê adayê de yanî ya jinê jî em ser xwe kêfxweş îne. Û yanî vê cejna Newroz yanî alem hemî cila çêdikin çin mihela de ya yanî cilê kurdî tê xuya kê. Yanî ev cilê me yê dêwbaban e. Yekê Adarê heta em bêjin heta Newrozê bi cil û bergê xwe yê kurdî em derkevin hemû fealiyatê xwe hem saziyê xwe hem meşê xwe hem çi semînerê xwe muhadera em hemû derkevin em cilê kurdî em taybet em heş Adarê de em taybet em weka jin em cilê xwe yê kurdî derkevin em weka gotî erkekî me heye çandeke me heye çanda me ya kurdî heye xaseten em bêjin jinê kurd û hemû jinê ku hemû mikewin jî her kî bi sîstema xwe bi çanda xwe derkevin ji bo Adarê em Adara xwe weka bi cilê xwe yê kurdî pîroz dikin.